Xwe bidin ku derê me berê xwe bidin bajarê Mêrdînê temaşan guhdarên hêja. Hevalê me Mihemed Xalis li wir hazir û amade ye. Îbrahîm Nas mêvanê wî ye endezyar e û kampusa xizmetê heye. Me hinekî behsa wê bikin. Lewra şaredariya Midyadê li ser qadeke mezin kampusa xizmetê û ya xizmetguzariyê ava kiriye. Ka îja em lê binêrin ev kampus çi dike, çawa dike, kengî vebû û kengî hazir bû, şaredarî di vir de roleke çawa lîstiye û her wiha ji niha û pê de wê di nava kar û xebateke çawa de ew ê bilîze mêvan agahiya ji nûçegihanê xwe û her wiha ji Îbrahîm Nas em ê bistînin. Mihemed Xalis roj baş te re, em bêjin ji bo Mêrdînî û ji bo Midyadiya li ser xêrê be, gelo tê ji Mêrdînê li ber wê avahiyê, tam jî li ser wê avahiyê tê çi ji me re qal bikî, kerem bike guhê me li wê ye. Belê, Birêz Hesen Ortaç, roja we bi xêr bê, bi rastî wexta ku em behsa şaredariyan bikin divê bingehê we a bi temametî bin, a baş bin ji bo na ku bêhtir xizmetê bidine navçê an bajêr. Bi rastî şaredarên Midyadê Birêz Weysî Şahîn jî ji bo na ku kêmayiyên şaredariyê ji holê rabin gelek xebatan dimeşêne yek ji waya jî ku nihakê em li vê xizmetan kampusê ne bi rastî cihekî zehf mezin hatiye amadekirin hem ji bo na ku şaredarî wekû bê bêhtir xizmeteke baş bide wekî dî jîn welatî ji vê de îstîfade bidin. Nihakê mêvanê me heye endezyarên mekîneyê Birêz Îbrahîm Nas wê derheqê vê xizmeta girîng de wê agahiya dê me. Gelo ev çawa hate holê û çiqasî baş çêbû ji bona navçê? Birêz Îbrahîm Nas û bi xêr hatine weşana me. Gelo ev çiqasî baş çêbû ji bona navça me û nê bê çê? Belê bira. Ji ber ku şaredarî ku hîzmetê bigihêne xelkê xwe divê pêşî altyapıya xwe siviktir bike, altyapıya xwe ji ber vê hîzmetê hazir bike. Ji ber vê yekê serokbajarê me Xota kengî hate gore ve xwe bi dest vê kampusa mezin înşaata vê kampusa mezin kir. Ji berê de qedema me yî şaredariyê li kirê bû ji derve ji dervê belediyê bû û bi kirê bû û her sal perekî gelek ji ber vê mesrefa kirêya wê diçû. Wexta înşaata vê kampusa mezin dest pê kir. Sûreke qisa de zûka xilas bû. Nêzîkê 85 donim ersa ev kampus înşa bû. Niha li vir ewqa midûrlikê belediyê ku ji derve û yê bi kirê hemiçek li vir bûne kom, li vir bûne hatine cem hev. Bölümê teknîk û îdarî bölümê we tev de hemiçek niha bûne kom li cem hev. Vê yekê weke fenî şeriya me, weke makîne îkmala me, weke midûrlika me yê paqijiyê û weke plan proje û ya zabita amîrlî hemiçek li wir bûne kom. Ev îşê îşê belediyê hemiçka sivik dike û ji ber ku hemiçek pev re koordînelî bişuxulin û xizmetê bine xelkê hal û hemiçek dane cem hev. Niha midûrlika me yê makîneyê îkmalê heme erebê belediyeyê piçûk yê mezin heme çik li cihekî dibine kom. Li vir baqimê wa, onarmê wa heme çik tev de pev re çêdibin û ya aqaryaqitê wa li vir têne dagirtin. Û ev qa li vir dîsa alaneke mezin a fîdanliqê me, dîsa fîdanliqa me li vir heye, serayê me li vir hene. Û weke yemekxana me yî mezin me dîsa li vir ava kiriye. Li vir hem Îşçiyê belediyê hem xwarina xwe dixwin û hem xwarin jî yê ku muxtac re ji vir derdikevê û dîsa xwediyê taziya re dîsa ji vir xwarin derdikevê û ji xwediyê taziya re diçê. Û îdarî bînaya me li vir e weke îşê me yê fen îşlerî û plan projeyê me dîsa li vir in ku îşê teknîk hemû çik pev re bimeşin û hîzmet nesekinê siviktir bibe û ji vir derkevê. Niha ev der merkeza hîzmetê ye çimkî hemû çik Heme bîrîmê teknîk heme çik li vir bûne kom û hizmeta bajar, hizmeta gotçê midyadê heme çik ji vir derdikeve. Wek li cem va tişta jî dîsa mesela heywanê me yê nexweş û aniyê birîndar li vir heta baş bin dîsa em li wir wa digirin, heta baş bin heta herine barina xêl em wa li vir digirin, li wir wa dimeyzênin. Ev in yanî niha ev kampus nêzîkê 85 hezar don 85 donim ersa 85 donim ersa ava kirine û em hemû tiştê wê değerlendirmiş dikin yanî hemû bölümê teknîk li cem hev in û hîzmeta got çê bajar hemû çik pev re dişuxulin û siviktir dişuxulin. Ne weke carê niha berê mesela ku hîzmet were çêkirin. Wexta koordîne nav ara ara birîma de ku koordîne nîn bê an jî dûr bê hîzmet jî li cem vê disekinê. Belê niha hemiçik pevre ne û pevre dişixulin û hîzmet jî zûtir gihê bajar. Belê bi rastî em behsa Midyayê dikin ne bajarekî wilo ku em bêj ji we rêzê ye bajarekî qedîm e ku bi hezaran geştyar têne vê dê melûm e paqijî wekî dî gelek tiştê dî lazim in. Gelo piştî ku kete xizmetê de ev cih Çiqasî fêda belediyê weke bê qam û îsrafî hate pêşa wê hate girtin kare behsa wê jî bikin ji me re gelo? Tabii mesela niha en basitî go go îşê te îşê îşê fenêl proje hebê em en basîtî örneke basît jê re bêjin divê herê mühendisê belediyê divê herê plan projeyê em bêjin dîsa bi ereba belediyê diçê dîsa mesref dîsa li ereba me dibê niha heme cik bîrîmê me li cem hev in û Weke em baqim û onarmê xwe bi xwe çêdikin, erebê belediyê hemû çika em li vir wa dimeyzênin û akaryaqitê xwe jî li vir dagirin. Yanî wexta em hemû çika ve hemû çika dine hev tabî kî bi polîtîkaya Serokbajarê me Veysî Şahîn vê polîtîkayê ku ev der amade kir pêşiya îsrafa perê kamûyê hatiye girtin. Yanî ti îsraf jî çênabê li vê vê rê. Te baş e, saeta xwe ser xêrê bê înşallah. Mela te ava bê, Xwedê ji te razî bê. Înşallah hîzmet dewam dikin û muhendisê me jî, îşçiyê me jî hemû çik tev de dişixulin niha. Înşallah me hîzmetê gihên bajarê xwe. Birêz Hesan Ortaç mêhvanê me endezyarên mekînê Birêz Îbrahîm Nas bû derheqê vê xizmet xizmetê de vê kampusa ku hatiye vekirin de agahî dane me bi rastî sê çar ku bê agahiyên girîng bi me re jî par vekirin yek ji we ye ku li heywanê birîndar dimeyzênin aşxane li vê dê heye ji bona ku welatiya re xwarinê çêkin wekî dî li vê dê xwarinê çikin ji bona ku ji kesên we ye ku îxtiyaciya we heye ku yek alîkariyê bidê we ji we ye ku teziyê we hene ev jî tiştekî zehf girîng bû em dê saeta we xweş bê û dîsa ser xêrê bê gotinê dîsa em dine navendê. Mihemed Xalis gelekî spas ji te re û mêvanê te Endezyar Îbrahîm Nasir e temaşevan guhdar nişe çûne bajarê Mêrdîn û Midyadê û saeta hem destê wan xweş û hem jî saeta wan xweş bo wê avahiyê. Mesajê we ez ê binêrim ez ê bala xwe bidimê lewra gelek mesaj hat.